Ev çivîn piştî hinek çivînê berfirehî goberê birêveberiya mudîriya trafîkê re hate çêkirin, birêveberiya asayişê re hate çêkirin, hem destê hemî kantonê Bakurê Sûrî hate çêkirin. Ji bo nîpzgirêkê got em karibin mudîriya trafîkê bêhtir bi daha pêştir bixin. Rexnên gel got ser trafîkê hebûn, hem di mijarê Islûb de her di mijarê got rexnê got mudîriya trafîkê ser gel hebû. Ev qezayên gon pir çê dibin. Sebebê wana çi bû? Ser wî esasî hinek hemle jî hatin kirin. Piştî wan hemla biryara me hate girtin got wek Bakurê Sûrî got hemî kantona de hemî endamê trafîkê kom bibin çivîn ji ware were çêkirin. Ev çivîn jî hem fermendariya asayişê tê de hazir dibe, hem mudîriya trafîkê a Bakurê Sûrî tê de hazir dibe, hem desteya hindirîn a Bakurê Sûrî a kantona eleqedar jî tê de hazir dibe. Ew tarîxa got di berî du roja hat çêkirin, ewaya ji bon kantona Cezîrê hate çêkirin. Rastî jî hemî endamê trafîkê ê hemî bajara ê hemî beşê xwe tê de hazir bûn. Tiştên got tê de hat nîqaşkirin jî bizgirêkê menî teknîkî ê got mere derbas dibin di mudîriya trafîkê de em çi awî pêş bixin, em nêrînê endama giştî bigirin, di çi zehmetiye re derbas dibin. Rexnê gel ji bo endamê trafîkê çina ewaya jî hemî hat nîqaşkirin û hat rexnedaniyê wê jî hat danîn û em çawa çareser bikin ew jî hat nîqaşkirin. Rastî jî piranî ev niha dema dawî de beledî pir kar di bajarê Cezîrê de tê kirin. Ew kolanê got çê dibin wê çawa trafîkkar bê gonî qeza çê nebin duwa kolana de trafîk tê de hakim bê tensîqekê di nav belediya de de hemî bajarê Cezîrê de werê kirin. Piranî nîqaşê me di wê çivînê de ev bû. Me tiştên kêmî teknîkê di wê çivînê de hatin girtin got em karibin vêca wek rêveberiyê bi Bakurê Sûrî re di van muwazena salan û de got em karibin trafîkê gavekê pêş bixin. Rexneyên gel zêdetir ser van kesan e. Yani tu dibîne keseke 15 salî ye, 14 salî ye, erebeyekê dajo, bilez dajo, yani birengekî çawa nebrêxistinkerî nêzîkî gel dibe. Biryarê we derheqê van kesan çi ne? Rasta ji xwe qanûna mudîriya trafîkê di madê xwe de ev madeke muxalife ye hecza erebê, hecza matora, hecza ewraqê wê ya tê sekinandin heta siyara jî dikeve hezê de sekinandina wê jî heye got melefê wê tehwîlî cihê eleqedar dibe. Bes ez mamosta dixwazim anî herî muhim bêjim em di nav gel de jî nava civîna de tê çêkirin. Bi rastî jî serrastkirina wêna ne tenê sûca, ne tenê muxalife ye, ne tenê endamê trafîkê karibê vê nav sekinînê. Eceba rexnê gelî got tê kirin ev jî zarokên gelin. Yani ên temenê wî ên emrê xwe biçûçek ji bo nîçûyê mator bajonê, ji bo nîçûyê erebê bajonê ev ê hêviyê me bi rastî ji bo gel heye. Got her kes bi zarokê xwe pê hakim bê. Di komînê xwe de heger bi zarokê xwe bav ne hakim bê, komînê me nîqaşa wê malbatê bikin gerek ev tiştê anan nebê. Ew rastî jî gava esasî got em vê hişyariyê di nav gelê xwe de çareser bikin. Em vê êşê bi rastî jî bisekinênin. Em vê nexweşiyê ji nav xwe derbixin ya esasî ev e got em hişyarîkê di nav zarokê xwe de bikin. Em wêya rastî jî nakin. Em sûcê wên pir giran e. Em niha pir nîqaş ser wê naheye mudîriya trafîkê wên hemlê xwe ne wek hemleke çend roja wê berdewam bike. Hemlê xwe rojane ji bo van kesê qasir wê îdî izin nede yani kî werên girtin wê bi erebe jî ê sekinandin wê ew jî werê sekinandin wên ewraqê wî jî bikevin hezê de.